بوریسی خرینکه پوشمان دبه ji مسابقه wêneyan re pir hindik mabû û Borîsê xirênke divê tevlî musabaqeyê bibûye. Lêbelê gava Kamîla li wan deran bûye, çêkirina wêneyan zor bû. Tu çima her û daîm toza kulî li kendê hev? Ji ber ku ez bi wê tozê boyaxa xwe çê dikim. Ê çima tu bi wê boyaxa xwe çê dikî Borîs? Ji ber ku hemû rengên ji min re hewce ne di kulîlkan ne hene. Ê çima rengên ku ji te re hewcê ne di kulîlkan de hene? Ji ber ku bêlek aşixane bixebitim pêşbaziya wênayê nîr û dest pê dike û ernê wê saetek din were ku wênaya min bibe êdî bela xwe ji min veke. Baş e, nexwe gotu ji devê min dernayên êdî. Îca diçilikî. Ê ez jî dikarim wêneyan çê bikim? Ka min nekenine. Tu wê tuale bela sebeb xerc bike ha. Kamîla! Divê tu deqeyekê jî tenê min ha? Bibexşîne Borîs. Kamîla! Tiş nabe? Xem neke? Na. Kalbê min of! Wî neçêkirin ne minik karekî wisa îsane. Bi wî halê xwe di nav boyaxan de Kamîla ji bo ku xwe ji birayê xwe beniyê pinpinî xelas bike çi ji destê wê hat kir. Kamîla? Tu başî? Vê sibehê tulba Borîs bûyî çawa der Baş bû. Tiştek nebû. Rast dibêjî? Merhaba Boris Tara. Êdî! Tu tam di wextê xwe de hatî. Wêneya min hazir e. û gava ez bibêjim wêneyê min hazir e ew wêne wî bibe şahsene wî salê. Kalı kuya. Baya li ber pozê te ye. Xoşik xuyayem. Kêfa te bêtir ji vê re hat? Çi aliqeyê wê heye îca? Wêneyekî tam Tu henekan dikî dosto. Ferma Borîs, nemeke te heye. Hê giriye te. Ke tu ji min re bibêje. Bi te jî ev wêneyê ha ne ev wêneyê min e heti nahêrî delale. Ha, erê, pir delale. Heta niha min wêneyekî ew qas xweşik nedîtibû. Ew kan tîne bîra min, rê çên kêzikan. Belê Boris te bi ewayekî pir serkeftî kêzikên baxçî nîşandane bi rêçên pêyên wanên ku li dû xwe de dihêlin pir xweşik e. Ez vî digirim. Madem tu wisa dibêjî? Borîs pir şerm kiribû. Lêbelê ne wêrî rastiyê bibêje. Kamîla! Deynê zû em ê dereng bimînin ha? Hadê! Tu here ji dilê min nayê ez werim. Kamîla xêr e ev çi hewalê te ye îro? Ne wêrim werim ji ber tiştek ku min îro li kargehê Borîs kir niha Borîs ji min pir qeheriye. Me te çi kiriye ku wisa ji te aciz bûye? Bawerim niha kelewî danê dê were em her nadê. Na ez î ji xwe re li vir bim. Ew ku wêne bi lêçika kur mikan çê kiriye? Yani te pê dernexistiye. Xuyayê hûn ê bi zû qerarê nedin. Lijne wî li mala serokê lijneyê bicive û wê tev li wir raya xwe bibêjin. Ez baş bawerim ku wê kêfa wan pir ji lîçika hişkirî re bê. Fêdawiyê min lê zêde kiribû. من پر جوێنایە te hez kir Suzî hemin tu yê kar bikî. Divê ez rastiya vê wêneyê ji wan bibêjim. Jûrî wexteke dirêj di hundirdeman. Hilbijatina wêneyê herî xweşik qet nehêsan bû. Lijneyê qerara xwe da. Wekî çînekê xwedê hêzî nefsûnî ez pir kêfxweş şahnaz û serbilindim ku ez ê ji wara vê navê kesê ku îsal hêjayê xelatê hat dîtin eşkere bikim. Belê îsal wêneyê herî xweşik kî Borîsê xilinkeye. Spas dikim gelek spas. Gelek spas. Helbêjî Boris bravo ji te re helbêjî. Hey ev wêneyê min e. Wê şevê xirênkeyê me qet bi xwe şanaz nebûbû û di xew de jî xwe zivirand vî alî wî alî. Îsal ji bi vê wêneya ku min bi kêf xweşekê mezin çêkir ve car din şarezahiya min hêjayê xelatê dît. Te rewan dike. Ê ku ew wêne çêkiriye ez im.
اي ما تفيديناك هيك الزهرة صايد نبدا تفاشوتي كسر تندخل دروات همي خبر روجادن کامیلای قرار دا کو جبنی را تشتی کل کارگاه بوریس قومی بو ببیجه. لبله هكذا وين شكربا دفي خالات ايش توارقري اره لهنگه گلو بوریس ویل بر نکوه کو قد ما رخنك كاب ساكنه بلا بري ارني جن بمسألة بحثه تو براست بيجي از ويج بوريسا نايلم كهم ساكنن تزوارم ازنا لايك بخالاتي ما ايكو في حق دكي كامل لا لي بورينا خوا بخوازه ولا هورن لي هكا كاملة تعفو بك هلبت ها كرم كاملا يسأل من اساس هيري شانزات تاز بوي بوریس لبل نشته بویا من کاری بو اوینه چکرا آفرین بوریس جنها و سرکفتن جبو سالابه هل بيقاشش كاملا هرجي شيوازي وي هنا كي قريجي علي ازجي حلاك هيبه ما ايجا تبي بيين خود شو كده وسا تتخوازی تکرم نیشانی تبته لا از جهت تشتمل اغتكم لجين طاريتا بيتر بيلقرنا وسا هکه اون جارنا کار نکن دوی اون درسه که جویه که بگرن هاو قاس بن نافدالیا خواه نباور بن و هر تم بهتر بخبتن